Li jêr dirûşmê em hemî piştevanên pêşmergeyê ne pîşangeha belavokên werzişî bû nêzîkî 30 xwendingehên sînorê qaza Amêdiyê li senterê qazayê birêve çû û li dîvda bi rêka lijneka helsengandinê belavokên xwendingehên beşdarbûyî hatine helsengandin û pileyên êkê û duyê û sê hatine destnîşankirin. Me pişikdarî di vê vîstala valê de kirî bi yariyê kurdewarî. Ev yariyê kurdewarî beref nemonê ve çûn me fer dît em pişikdariyê vê vê vîsta valê dikin bi yariyê kurdewarî. Doş nav neçin me. Ev yariye jî girêdayî ne bi kuran û kiçan ve. Yariyê kiça jî hey, yariyê kuran jî hey. Pelawîstina balavokên dîwarî û ev balavoke jî bi babetên cuda cuda bûn. Her kî li dîfşiyana xwe hezê xwe yê dirust kirî. Di balavoka min bi xwe de pitir babetê saxlemî ku werziş bû çi her werzişek bû çi cûre saxlemiyê ya baş e. Berpirsê çalakiyên werzişî li Perwerda Qaza Amêdê ji derbareyê evê pêşangehê wiha dibêje. Ev e yekem yekem car e ku ev cûr ev cûre çalakiye bêht tête encamdan. Ev jî li dîf rênmayên Wezareta Perwerdê ku me fer dît ku çalakiyek bête encamdan bo qutabxanê sinûrê perwerda me û bo mamostayên perwerda werzişî. Xwedê tanoke tanoke wek sistem nehatiye danan bo bo her sal. Bes bi dîtina min dê dê ya berdewam bîtin bo her sal. Her sal fîstevalên werzişî li seranserî herêmê ji bo perwerdeyên parêzgeha û qezayan dihate birêvebirin. Lê ji ber qeyrana darayî ev sale biryara rawestandina vê fîstevalê hate dan. Her ji ber wê jî ev care ev çalakiye bi vekirina pîşangeha belavokên werzişî bo 18 xwendingehên qonaxa bineretî û 12 xwendingehên qonaxa amadeyî li sinorê qeza Amêdiyê birêve çû. Nîhat Uremarî NRT, qeza Amêdiyê.